Gel Berêz Xelîl Hacî endamê Mekteba Siyasî ya Parti Demokrata Kurd li Sûriyê ji Swîdê dê gel me de min berêz gel berêz Xelîlî behs bikîn. Berêz Xelîl gelek spas ku gel me de ne. Êdî bingehek pêtiviye ji bo ku di vê rewşê de aliyên siyasî bigehne hev, helwêsta wan yek be, dengê wan yek be, taybetî ji vê rewşa bi zehmet ya Sûriyê de derbas be, çunkî renge paşeroj êdî hemî tiştekî yek alî bike. Ew bingehe divê çi be? Çunkî Herêma Kurdistanê jî bi taybetî ji bo ku bingehek hebe, Serok Barzanî êdî aliyên siyasî civandibûn, derencamên wê mixabinî ve nehatine cêbicêkirin. Destpêkê de silav û rêz ji bo kanala 24 û ji bo cenabê we û ji bo temaşevanên hêja yê kanala 24. Ev pirsa hûn dikin pirsekî gelkî giring e ji ber ku em berjewendiya xwe di vê pirsê de dibînin, berjewendiya xwe weke netewa Kurd îro em dikarin bêjin helwesta Kurdistanî divê vê derfeta hanê de vê derfeta hestiyar de ku em karibin bêjin em hewceyî piştgiriyek ne ji hêzên Kurdistanî ku li pişta me bisekinin, li pişta mafê me bisekinin, wek gotî de'm û teyîdê ji me re pêşkêş bikin. Vê vê derbara hanê de jî em dikarin bêjin hêzên Kurdistanî rolekî wayê gelkî pozîtîf heye ku karibin li hevhatinekî di navbera hêzên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de çêkin. Mebesta min jî ew helwesta ku berêz Serok Mesûd Barzanî da ku em weke peyenekê weke enekesê em li hev bikin, ev gelkî rolekî giring e û rolekî baş e ji bo me û ji bo tevgera me ya siyasî ya Kurdî Sûrî de. Û em hewceyî wê ne bi rastî jî. Baş e, yanî bingeha xwe bikine çi? Yanî li ser çi esasî ew li hev nizîk bibin? Carê eger Kurdayetî be ji bo paşerojê çawa be û eger gel hikûmeta demkî ya vanûke Sûriyê jî birêve dibin, divê ser çi esasekî danûstandinê gel wana jî bikin? Danûstandina me bi vê hikûmeta nû hatiye katî de yanî weke wekî eva niha got desthilatdar ser esasê pêkanîna mafê me yê rewa yê miletê Kurd Sûrî de destûreka destûreka pêşketî de destûreka ku îro mafê me yê miletê Kurd tê de were çesbandin, tê de were tespîtkirin. Em hewceyê wê ne û divê yanî bi rastî jî wextê ku mafê me di destûra Sûrî de newê nivîsandin û newê tesbîtkirin weke me tiştek nekirî. Em hewceyê wê ne ew ya herî sereke ye. Tamam. Û ser esasê û em wek gotî pişikdarîkî bikin bi rasteqîne muşarik bin hikûmetê de jî û muşarik bin wek gotî gelê Sûrî. Em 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 miletê Kurd taybetmendîka me heye wek milet em ser xaka xwe ya dîrokî ne. Mafê me yê siyasî gereka garantî bin. Mafê me yê civakî, mafê me yê rewşenbîrî weke yê çandî. Ji ber adet û teqalîdê me hene. Em ser axa xwe ya dîrokî ne. Ev hemû jî divê destûrê de werin nivîsandin û tesbîtkirin. Nêvbera yani yek parçeyî û parastina yek parçeyî axa Sûriyê ku hemî aliyek daxwaz dike. Gel hinî ji da ku mafê Kurdan jî heye, navçeyên wan ên diyarkirî hebin. Yani bi çi awayekî diyarkirî bin ew biryarên nûke diyar dikin ka Sûriya paşerojê ya çawa be. Ji bo vê yekê Kurd daxwaza çi sîstemekî bikin? Ji bo herêmên Rojavayê Kurdistanê mebesta min jî ew navçeyên Kurd lê jiyayîne, dîrokeke wan a dîr û dirêj hebûye. Yani tenê beşdarî kirina wan a desthilatê de giring e yan jî divê herêmên wanan jî yan navçeyên Kurdî jî bêne diyarkirin. Mafekê wan a diyarkirî yê taybet hebin. Nisbetî vê mijarê ev mijarekî gelkî giring e û spas ji ber vê pirsanê. Îro em weke miletê Kurd em parçekin ji miletê Sûrî tevî. Lê me got bilê dê vê berçav bê girtin taybetmendiya miletê Kurd. Taybetmendiya wa di adet û teqalîdê wa de, di zimanê wa de, di folklorê wa de, di çanda wa de. Lê em xwe dibînin cizek ji welatê Sûrî tevî. Ma me em tev hev re Sûrî, Sûrîkî Sûriyekî ava kin, Sûriyeka pêşketî. Kes heqê kesekî nexwe. Sûriyeka ku îro Kurd rolekî tê de bilîze, rolê rolekî sereke be. Baş e. Ji bo daxwazkirina mafê Kurdan hemî gava daxwaza yekdengiyê tête kirin. Lê ji bo paşerojê mebesta min jî sê heyvdin e ku renge hilbijartin bêne encamdan, desthilatdariya hikûmeta dahatî diyar bibit. Ji bo proseya siyasî jî divê part û aliyên siyasiyên Kurdî xwe bikine yek nav, yek part yan jî baştir e êdî bi navên cuda, bi rengên cuda beşdariya hilbijartina bikin. Wextê ku em wek tevgera siyasî Kurdî Sûrî û civaka Kurdî Sûrî wextê em yek deng bin em ê hêztir bin. Wê hêza me hebe. Em ê karibin bêhtir tişta bi dest xwe ve bênin. Lê ku îro ro îro ro wextê em di bernameca xwe deynin weke tevgera siyasî wek civaka Kurdî Sûrî em bi bêhtir karibin tiştê em dixwazin em biçesbênin. Di hundirê ev tiştê ku guhertinê ku îro bi lez tên ser ser sahê miletê Kurd dewreka wî hebe, roleka wî hebe, heyîneka wî hebe di hikûmeta pêşerojê de ya ku tenha cenabê te amaje pê kir. Em karibin tesbîta heyîna xwe bikin. Hem hem di hikûmetê de jî û hem wekû di cihê xwe de jî li ser erda xwe ya dîrokî em tê de dijîn, jiyana xwe derbas dikin. Em dixwazin te em nehayî hebe, em dixwazin ti problem nebin. Em guftûgoyeke siyasî pêşketî bi hev re bikin hem hem desthilatê re û hem bi miletê xwe re. Îro em hewceyê wê ne. Berez Xelîl hîn jî hîn jî weke weke partek giştî jî ew partê di nava yanê wê wê aliyê siyasî hîn ku hîn komvekirîn. Ev rûke hîn jî dê beşdar bin civînên gel Gêr Pederson de çikî dihît gel Ehmed Şer'e civiyaye ev rûke biryare gel aliyên siyasiyên opozisyonê hemiya bicive yanê renge jî çend roja berdewam kin. Çi ji vanekê we civîneke we aliyên siyasiyên Kurdî gel Pedersonê dê hebin? Wextê wextê got tevgera me li hev rûniştin û hev qebûl kirin weke peyanekê weke enekesê hev bibûre. Êdî em dikarin hingî di wê di wê dîtinê de di wê gihandin hevê de hingî em dikarin van mijarê henî hemû jî hev re guftûgo bikin em wek wek wefdekî yek wefd em herin bi gêr bêtir ser re heger kî bê em karibin pê re dandostandinê bikin û û pê re wek gotî xwesteka miletê Kurd di Sûrî de bigihêne ew cihê peywendîdar. Heger cihê ne Bes ya, ya Evrûke hîç roniştineke aliyên siyasiyên Kurdî nabit û diyar jî nîne ka dê kengî bit. Yan jî ji vanek diyar kirîne ku aliyên siyasî yên Kurdî jî çi digel Şamê çi jî digel Ger Pederson civîn hebin. Çi ji vanekî diyar kirî heye demekê nizîk de. Em yanî omêda me ew e ku em nêzîktirîn wext de em karibin li hev rûnin û li ser mêzekî, li ser masekî û em va gotinê xwe ji hev re bêjin bi biratî. Tamam. Dûr ji meselê hizbayetiyê û dûr ji hizbayetiya teng. Em berjewendiya miletê xwe û doza xwe ya rewa di Sûrî de em deynine ber çavê xwe berî her tiştî. Baş e ez giştî behs dikim. Berêz Xelîl. Heta nika çi enekese, çi PNK, çi jî aliyê PYD û rêveberiya xweser û yanê hîç ji vanek danayne kom ve bibin, behsa vê rewşê bikin yan jî bi tenê rêka peywendiyan û rêka nûneran ji vî alî ji aliyê din ve heta li başûrê Kurdistanê jî ev peyame têne gihandin. Walla birayê delal yanî bi rastî jî yanî cihê mixabiniyê gava ku em hal û hinekî wilo tarîbûniyekî didine di vê mesela hinê de em bi hewceyî zûtirîn wext em hevdû qebûl bikin lev rûnin hem ji aliyê peyenekê ve û hem ji aliyê enekesê ve. Yanî em. Ne hewce em mehanê xwe li hev bikin. Tamam yani em hewceyne ev axiftina tête gotin û çend cara tête dubare kirin. Lê kî rêgire ev hewceye neête wicûdê? Yani kî rêgire hîn kom venebin? Wallah rêgir nizanim her kutlekî wekû taybetmendî ku heye rolekî derve heye tesîrê dike. Xwezî em ji wa xilas bûbana me em bûbana xwe biryareke siyasiya serbixwe. Ev biryara siyasiya serbixwe wê hinekî me bigihêne wekû cihê Gunaxa ku em dixwazin. Baş e. Çi daxwazî ji serkirdatiya Kurdî tê kirin taybetî jî Serok Barzanî çunkî rola wan yanê ji 2012 jî ya diyar bûye. Yanê wana hest pê kiriye pirsgirêk nava welatî de mezintir lê tên Hewlêr yek û du Duhokê hebîne ji vê ku aliyên siyasî li hev nizîk bikin. Nûke çi daxwazî ji Serok Barzanî tê kirin û serkirdatiya Herêma Kurdistanê ji bo vî babetî? Daxwazî yanî tiştekî em tiştekî nabêjin illa ku em pişta me bisekinin. Di vê qonaxa hestiyar de û di vê qonaxa xeternak de eynî wext hestiyar e û xeternak e. Heger em berjewendiya mafê me kûdê de ye, pêkanîna mafê me miletê Kurd kûdê de ye, em dixwazin hêzên Kurdistanî Li pişta me bin, berê me bidine bi aliyê em em hevdû qebûl bikin, em li hev bikin, em dev ji nakokî û tiştê vale biqerin. Ji ber wilo jî hêviyeka me gelkî mezin heye di cenabê Kak Mesûd de ku karibê rolekî bilêzê careka dî me bigihêne hev, me li ser me mêzekî em hev re rûnin û hevdû qebûl bikin û em gotinê xwe ji hev re bêjin, em berjewendiya miletê xwe, qediya xwe Em deyne ber çavê xwe, ne meselê berjewendiyê hizbî ye teng an filan kes kete filan derê de an filan kes çû filan derê. Na. Tamam. Îro ro ev ji me tê xwestin. Em ber ezmûnekî re kekê delal. Ezmûneka gelkî zehmet e. Hege em di vê ezmûnê de serketin em ê we gotî tiştê dilê me de wê pêk werê. Û ev ezmûna hinê jî bi rastî jî em hemû jî di ber de berpirsyar in. Piçûkê me û mezinê me, zanayê me û nezanê me, em hemû di ber vê ezmûnê de berpirsyar in ku em vê ezmûnê derbas bûn tê de pilayekê bin. Gelek spas. Hember hem hember miletê Sûrî û hem hember miletê xwe. Berêz Xelîl Hacî endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê ji Swêdê di gel me de bûn. Spas bû.